Slav Quda bê xweş dibe ve muhîn û wan eka çûanet pola 12 zanistî geşnek Ewropa nehê xwedî dilse hindek rahênanet beşê siyaqvîn kertê êkê. Em bêne rahênana 18 heta 21ê çar wênê dronkirina nexşa her wisa çar dataşra duaniçkê dayne me. Yê gotî her dataşrakê bo nexşa wê vegerine. Em bêne ser ya 18. Ya 18 nexşeyeka hêlî ya dayemin ya berev zêde bûne. Dataşra wê dê nexşeyeka negor bîtin di ser tewerê X'ê de. Hewsa rahênana 19 nexşeyeka ducaya dayeme berev serî ve ya vekiriye. Dataşra wê dê bîte nexşeyeka hêlî berev zêde bûn çinkî nexşa min berev serî ya vekirî bû. Hewsa eger em bêne rahênana bîstê nexşeyeka regê duca yê dayeme dataşra wê dê bîte nexşeyeka kertî anku dê her nexşeyeke vî şêweyî bî dê berev kêm bûn bîtin bes dê kevîte çarêka êkê de çarêka êkê na derkevî çinkî dataşra wa nexşeyeka regê duca bîte êk li ser du regê êksê naçê bît di bin regî ve bîte sal û her wisa naçê bît bin kertî jî ve bîte sifir kewate Biwarê wê dê x masir bî sifirê kewte sifirê masir anku sifir nakevîte. Her wisa em bîne rahênana 21 nexşeyeka nirxê rotî ya vî şêweya da me. Dataşra wê dê bîte nexşeyeka piledar. Carekê ji êkê bû muceb infinity û carekê jî salib êkê berev salib infinity ve dê çîtin. Pısiyar 22 dibişte me lêkeftê nexşa cîl xala 5 bi 2 id xala niha bi 0 ra dibûrîtin. Cî of 5 û cî fetha of 5 bo me bîne der. Yani du pısiyarê li ser heyn ya yekê dibişte me cî of 5 bo min bîne derê û ya duwê dibişte min cî fetha of 5 bo me bîne derê. Li vê em bîne ser pısiyara yekê. Cî of 5 yani demê bihayê x'ê di vê nexşa cî de 5 bîtin. Bihayê wayê çend e? Du e. Kewate cî of 5 dibîte çend? Dibîte du. Û ewî jî hema xaliya dayê gotî 5 bi du kewate demê bihayê x'ê 5 bîtin bihayê wê wayê du e. Ew çû. Pisyara duê yê gotî cî fetha of 5 bo men bîne derê. Cî fetha of 5 yani dataşrawa evî nexşey demê Bihayê x'ê çend bîtin? Demê bihayê x'ê 5 bîtin. Elvêrê me lêkeftê hey. Psiyarê li destpêkê gotî lêkeftê nexşeya cî li xala 5 bi du kewate ev rasteyê li henê lêkeftê nexşeya cî ye di kîj xalê de di xala 5 bi du û di kîj xalê radibûrî tin di xala neh bi sifir radibûrî. Madem lêkeft min heye û digel xaleka dî kewate min du xalê tên. Elvêrê di dataşrawa nexşeyê bîte çê? Yeksan bîtin iplarê lêkeftê nexşey it heman xal de anku xala lêkeftî de. Her wisa xwe te bê xweş divê her gaveka te hebû nexşeyek û lêkeftek hebû di xalekê de û tu şiyay xaleka dî bi xwe li ser dest nîşan key hingê tu şêy dataşxawa nexşey it xala lêkeftî de bîniye der bi wergirtina wan her du xala û bi karînana lariyê û larî jî yeksana bi dataşxawa nexşey heman xal da. Kewa delvêrê dataşraw xala lêkeftî da dîbîte yeksana pilarî و yeksana y jê biçin y êkê li ser x jê biçin x a êkê. Kewate cî fetha of 5 yeksana bi çi derdikevîtin? Y jê biçin y êkê. Kewate 0 jê biçin 2. 0 me got 0 jê biçin 2. El ser 9 jê biçin 5. Ev jî neh jê birinî çendê? Pêncê. Kewate cî fetha of pênca min dê çi derkevîtin? Dê bîte we yeksan e. Sifir jê biçend du dî min telwêrê salib du. Her wisa neh jê biçend pênc jî dê bîte çend? Dê bîte çar. We evê digel vê kurt dikeyn dê bîte cî fetha of pênc. Yeksane bi çend derket? Salib êk li ser du. Kewate dataşra wa nexşey xala le keftê de ku dibîte pênc bi du. Çend derdikevîtin bîte salib êk li ser duê. Pisyara 23 Xwedavî xweş dibî. Dibêjte me lêkeftê nexşeya êç il xala salib êk bi çare û xala sê bi şeş radibûrîtin. H of salib êkê û H fetha of salib êkê Pejmêre. Ev pisyara diyel pisyara 22 çend cara lûzariyê dubare bûyne ve du pisyarê gelekî giring in. Hewsa qutabiyê xweş divî evê pisyarê heman rêka pisyara 22 ya şîkarê hay. Anku her du heman rêk têne şîkar kir. Elvêrê vîdeoyê bi rastî ne evê pisyarê şîkar ke û paşînkê em dê bo te bersivayê dayne ser şaş li cewaba xwe bizivirê sekê ka ne adrist e yan ne adrist e. Pisyara 26 qutabiyê xweş divî dibêjte me nexşeyekî wêne bike ku hemî bihayên dataşra wî net muceb bin û ev pisyare li sala 2017 li wizarî hatibû. Got bû me nexşeyekî wêne bike ku hemî bayên dataşra wî itsalib. Kewate divêt em nexşeyekê bo wêne bikin hemî gavaya çawa bîtin ya berev kêm bon bîtin. Eva henê dê hemî bayên dataşra wî çawa bin dê itsalib bin. Pisyara 27 û 28 yê gotiye me armanca hatiye nivîsîn dataşra wa nexşeyê fetha û feks din wênîtin. Pisyara wî ew e dibêjte me F of X û bihayê C bo min bîne derê. Li vêrê eva hatiye nivîsîn data şawa nexşe ye. F a wî çi ye û bihayê C anku X demê X nêzîkê C dibîtin ew çend e. Li vêrê em bê sehkênê nexşeya di vêrê de. Li vêrê nexşa min dibîte çi dibîte 5 jêbirinî çend sê ev hanê ê komkirinî delta x ev hemî x komkirinî delta x e û ev hanê me ya dana cihê çi hemî me ya dana cihê çi cihê x ekê kewa de 5 jê biçin sê x e û sî çi tişte li vêrê êk e kewa te bahî sî jî dê êk derkevît ev e dê bîte nexşa me 5 jê biçin sê x her wisa bahê sî jî çend e êk e. Pisyara 28 jî heman pisyar e. Gotiye me armanc x nêzîkê şeşê bîtin. Salib şeş komî delta x hemî tuandu komî su şeş hemî ser delta xê. Ev hanî dataşha wa nexşe ye. Bo min nexşê bîne derê û bihayê sî. Sî jî me got demê x nêzîkî çendê dibîtin şeşê dibîtin vêrê. Vêrê x şeşê kewate sî çend e? Em bêjîn şeş e. Û me xwe şê xilas kir. Dîv da dêhîn. Li vêrê eva henê salib dihête xarê. Şîna x komkirinî delta x eve hemî me got x komkirinî delta x e û hemî me kiriye cihê çi de kiriye cihê xê de. Kewate eva henê dê bite x hemî û tuwandu. Kewate nexşa min f of x salib x tuwandu e. Û ya dî sî jî çend e? Şeş e. Pisyara 29 û pisyara sî. Dibêjte me nexşeya F ewa mercên diyarkirî saxtket binivîse û paşî wêneyê ronkirina wê bikêşe. Li vê eger em bîne ser pisyar 29. Pisyara 29 29 li vê em çêkin. Yekem tiştî gotiye min f of 0 yeksan e du. Ev e mercekî da me. F of 0 yeksan e bi çendî? Bi duê. Her wisa mercekî dî yê da me gotî data şira vî nexşey anku f fetha of x yeksan e bi çi? Bi salib sê. Her wisa yê gotiye me f fetha of x yeksan e bi çi? Bi salib sê. Her wisa mercekî dî da me yê gotî bi warî vê nexşey Ij salib infinity û heta muceb infinity ye. El vêrê heta bersiveka dirist dest me bikevî divêt em baş pisyara xwe bigeyîn. El vêrê eva hanî eva do eme xaleke do eme xale sıfır bi du e. Yani demê bihayê eksê sıfır bihayê wayê çend e? Duwa do eme. Her sal vêrê ê fetha û feks yeksan e bi salib sê kewate nexşa min nexşeyeka çawa bû ya hêlî bû. Eva henê dî bîte êm yeksan e bi çi? E salib sê kewate lariya da min çend e? Salib sê. Û nexşeya min nexşeyeka hêlî ye çinkî dataşra wê jimare negorê derketî û her wisa ev mercehenî jî da min yê gotî nexşa min jî Ya berdewam e it biwarê xwe de. Kewate li vêrê eger ez bêm şîkar kem min xaleka it gel lariyê dînim ke me taw kêşeya rastehêlê de çinkî nexşe dibite rastehêl dibite y jê biçin y êkê yeksan e bi larî x jê biçin x êkê. Kewate y jê biçin y êkê çend e? Du e yeksan e bi larî çend e min? Fetha of x salib sê إذا دي سالب سي و x جيبشن چند صفر. ئەوها شوێ بەدی تەرتیب بکەین دیبتە y جێبچن دوو یەکسانە سالب سێ داخل کە دیبتە سالب سێ x. Eger ez vê salib duê jî beme rexê dî bite y yeksan e salib sê x komkirinî çendê? Komkirinî du. Pisyarê gotî wênê ronkirina evî nexşe jî bikêşe. Heger ez bêm wênê vî jî bikêşim. Wêneyekê sade dê bo kêşîn elvêrê bi vî şêwey ev hanê x e ev hanê jî y e. Nexşeyeka dame salib sê x komkirinî du kewate rakêşana stûnî du yeka ser tevît ev ha êk ev e du û berî x'ê me gotî salib e kewate wênê min berev xwarê çîtin dê wênê min yê bi vî şêweyî bîtin. Ev edî bite wênê ronkirina vî nexşê. Pirsyara siyê dibêjte me f of sifar yeksan e bi çar û f fetha of x yeksan e bi sifar. Hewsa hindek tîbînî ango hindek mercî dayne me yê gotiye me demê x biçîktir bî sifrê f fetha of x biçîktir e sifrê û demê x meztir bî sifrê f fetha of x meztir e êş sifrê. Em bên tîbîniyê dixwe li ser saburayê binivîsîn û paşînkê Bo hewe li ser deyne diyar kirin ka nê çawa dê pisyara xwe şîkar ke. Li vêrê yê gotî f of safar yeksan e bi çarê. Kewa de ev e xaleke da me ev e pisyara sîhê em bêjîn. Her wisa yê gotî f fetha of x yeksan e bi sifar. Piştî hingî gotî demê x biçîktir ji sifrê f fetha of x eva henê jî biçîktir ji sifrê û yê gotî demê x mestir ji sifrê f fetha of x jî mestir e ji sifrê. Li vê qutabî xweş divî. Eva henê xaleka dame li ser wênekî. Li vê eger em bên wêneyekî çêkeyn. Li vêrê ji vî wêneyê xaleka da em bijin êk du sê ev e xaleke li vêrê ya da em e sifir bi çar e. Ev hanê demê êk sifir bîtin way çend e çar e. Piştî hingê çi da em e? Ev e x ev e y. Piştî hingê gotiye fetha û feks yeksan e bi çi sifir. Kewate li vêrê me çi heye di vê xala henê de me lêkeftekî asûyî hey demê data şiraw yeksan bî sifir. Kewate di vê xala henê de il sifir bi çar me lêkeftekî asûyî bi vî şêweyê hey em bêjîn. Lêkeftî asûyî anku data şirawa nexşey il vêrê yeksan e bi çendê e bi sifirê. We dîv de yê çi gotiye me? Mercê dî yê gotî hindî x biçîktir bî sifirê ê fethe biçîktir ê sifirê anku ê dataşira wan nexşeyî berev kêm bûne. Li vêrê eger em bîn sehkeynê. Li vêrê yê gotî hindî x biçîktir bî sifirê dataşira wan nexşeyî berev kêm bûne. Hindî biçîktir sifirê ev hanê berev kêm bûne. Her sayê dîv dayê çi gotiye me? Yê gotî hindî x master bî sifirê ê fetha û x berev zêde bûne. Masterê sifirê data şor kewte berev zêde bûne. Anku x master bî sifirê data şra wa nexşeya çawa ye berev zêde bûne. Ev e wêneyekî nexşeyeka çawa bû me derket. F of x a min çi bû yeksane bi çi? Nexşeyeka du cah e x wan du e. Û komkirinî çend e? Komkirinî çar e, rakêşana stûnî çend e? Çar e. Eva henê dê bête nexşeya me. Li vê xwe tabiyê xweş dibî. Wênê me bi vî şêweyî derket. Kengî dê berova jî derkevîtin. Heger ev nîşanêt henê di berova jî yê ku dubin. Kewat heger eva mastir bît eve biçîktir bît. An ku eve biçîktir bît eva mastir bît. Eksa yê ku dubin dê wênê min jî berova jî dê derkevîtin. Her wisa gelek qutabî pirsyar dikin boçî seyda eva henê Ya qewsa neyatî ji hema rast bête xwarê. Li vêrê negotî eger got ba me dataşrawa nexşe ya pênase nekiriye, negot ba sifra lêkefte asûye, eger got ba ê fetha û fêk seksane pênase nekiriye, hingê em da xetêt rast kêşîn û da goşê li vêrê tîşkeyn û da bêjîn goşê tîje ji ber hindê da nexşeyeka nirxê rotî bo me derkevît. Pisyara Siûdê qutabî xweş vê bişte me min girtiyê fetha û sî yeksan e bi sê vê ca ê fetha û salib sî bo me hejmar bike. Elîf yê gotiye me heger êf nexşeyeka kit bît û ba heger êf nexşeyeka cûd bît. El vêrê qutabî xweş dibî. Heger êf nexşeyeka çawa bîtin ya kit bîtin. Data şirawa wê. Ê fethe dê bîte nexşeyeka çawa? Ya cûd. Kewate em çi dibêjîn? Heger ya cûd bîtinê fethe of salib sî dê bîte yeksane ê fethe of çi? Sî. Kewate encam dê çi derkevîtin? Ê fethe û salib sî salib nehêla her wekî xwe ma kewate her dê mîte li wêrê sê. Her wisa ba yê çi gotiye me? Heger êf nexşeyeka çawa bîtin ya cûd bîtin. Êf ya cûd bîtin dê ê fethe ya çawa bîtin dê nexşeyeka kit bîtin. Çawa ya kit? Yani ê fethe of salib sî yeksan e salib ê fethe of çê? Sî. Kewate salibek il êf of sî ame zêde bû salib ê fethe of sî me got dibîte yeksan e salib Sê, Il vêrê qutabiyê xweş dibî. Kewate eva henê ya hewcebûne digel tewerê way kewate salibê nayê her dê mîn del vêrê muceb û eva henê hewcebûne digel xala bineret kewate dê salibek lê zêde bît. Vêrê qutabiyê xweş dibî em bîne ser pisyara 33 wê nêronkirina dataşrawa nexşeya cî an ku cî fetheya dame û digel evan pisyarê tenê êk du sê û çar. Vêrê eger em bîne li ser wêney wênê ronkirina dadaşrawa nexşey piçekê baxvîn berî em bên pisyaret xwe jî karkin. Li vêrê ji ber ku wênê dataşrawa nexşeyê da em li vêrê qutabiyê xweş divî ev ê tenê me lêkeftit asûyê li vêrê teyn. Lêkeftit asûyî ne dataşrawa tu wara de dibîta sifir. Her wisa me got bû hindî nexşeya min Berev zêdebûn bî dataşra wî ya li kîrya ser tewer eksê de. Kewate êş sê û master yanî demê x master êş sê û her wisa demê sê biçîktir demê x biçîktir êş salib sê efan. Dat nexşeya min li vêrê berev zêdebûne. Û her wisa demê x a min navbera salib sê û sê de ji ber ku Data şaw ya di bin tewerê eksê de li vêrê nexşa min ya çawa ye berev kêm bûne. Û em bên evan pisyarê tenê li ser şîkar kin. Ya yekî yê gotî cî fetha û sifir yanî demê bayê eksê sifir bît data şaw nexşê de. Li vêrê demê eks sifir bît way çend e salib sê ye encamê wê dê bîte salib sê. Her wisa yê gotiye min pisyara dîvda cî fetha û sê ango demê bayê eksê sê bîtin data şaw nexşê de. Demê sê bîtin data şiraw çend e dê bîte bihayê wayê çend e li wêrê sifir e. Bihayê eksê me gotî sê ye bihayê wayê çend e sifir e li wêrê. Her wisa pisyara dîv dayê gotiye min heke anku gotiye min tu çi pêşbînî dikey der encamê heker cî fethe of êk yeksan bî salib heşt li ser sê dê ê cî of eksê ya çawa bîtin. Ciyofêksa min ya çawa berev kêm bûne yan berev zêde bûne. Li vêrê qutabî xweş divî çi gava te dî data şiraw encamê data şirawê yê bûye salib bizane dê ciyofêks ya çawa bîtin berev kêm bûn bît. Dê berev kêm bûn bîtin. Me got çi gava eva henê ya salib bû Bihayê data şirawê ya salib bû, kewate nexşa min li wêrê ya çawa ye berev kêm bûne. Boçî? Çimkî heke em bîne G of êkê ha li vêrê em bêjin êkî ya li vêrê ev e du e ya dî sê ye. Me got hindî nexşa min berev kêm bûn bît dê data şirawê wê ya çawa bîtin dê di bin tewerê eksê de bît. Kewate dê G of x li vêrê berev kêm bûn bîtin. Her wisa pisyara dîv dayê çi gotiye em pisyara çarê. Yê gotiye eger cî fetha û salib çarê eksan bîtin heft li ser sê dê cî of eksê çawa bîtin. Madem bihayê dataşirawê bûye muceb kewate dê cî of eksa min çi bîtin berev zêdebûn bît. Me got dê berev zêdebûn bît. Em bên li vêrê eger em bêjin me li vêrê salib çara hey. Ha li vêrê salib çare. Û me got bû hindî dataşrawa nexşey it ser tewerê eksê de bît kewate li wêrê nexşeya min berev çi bû berev zêdebûn bû. Kewate ji salib sê heta salib infinîtî nexşa min dê berev zêdebûn bît û li vê xala henê jî da dê çawa bîtin dê berev zêdebûn bît. Xwedawî xweştivî wan ev rû bi dimayê kat heta wan ekadî Xwedê diyel heve bît.